Diyarbakır yerel yönetim emeği. Li Diyarbakır'ê bi civîneke çapemeniyê balhate kêşan ku di salvegera biryarnameya di hikmê zagonî ya jimare 677 de bi 10,000 karkerên ku di dema rewşa awarte de ji kar hatine derxistin li benda vegerê ne. Yargının adalet değil, adaletsizlik de... Di daxuyaniya ku ji aliyê platforma şaxên Konfederasyona Sendîqayên Ketkarên Gelemperiyê keskê ve hatî xwendin de hat amajekirin ku her çiqas komisyonên serîlêdanê bo mexdûran hatibin vekirin jî ev komisyon wek komisyonên mijûlkirinê di cih de mane. Sekretera Sendîqaya Ketkarên Tenduristiyê Rozerîn Çatak di daxuyaniyê de anî zimên ku di dîrokê de ti caran ev qas karker ji kar nehatibûn derxistin. 12 Eylül döneminde 1402 sayılı... Piştî derbeya leşkeriya 12 îlona 1980 de 5,000 xebatkarên gelemperiyê ji kar hatibûn derxistin. Lê bi biryarnameyên rewşa awarteya 2016 de destpêkirî derdora 130,000 xebatkar ji kar hatin derxistin. Bo komisyonên hatin avakirin jî erka betalkirina çendîn yasayan jî hat dayîn ku serîlêdan ji bêwa teman. Seçilen belediye başkanı ve belediye meclis üyelerinin... Di daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku piştî rewşa awarte xilas bûyî jî erkên biryarnameyan derbasî parêzgeran bûye û bexdûriyeta karkeran berdewam e. Baqî Öndeşê ku ji şaredariya bajar mezina Diyarbakır hatî îxraçkirin dide zanîn ku hemû serîlêdanên wan bê encam mane. 2017 de îxraç bûn. Va 4 salê me xediyayê. Hîn darazê de hînê berdewam e. Hîn tu agahîkî derneketiye. Bi rastî tişkî argumankî destê wan tune ji bona ku em bêjin biryarkî bidin. Çi ye vê biryara siyasî ye ne biryara hiqûqî ye. Ji ber ku hiqûq di vî welatî de danîne kêlekî hiqûq destê siyasetê tê meşandinê ji ber vî hevî tev dê ketkarê hevalê me jî îro 4 sal mexdûr kirine. KHK'lar gidecek, biz kalacağız. Di daxuyaniyê de bang hate kirin ku divê demil destkarkerên ku bi sedemên bêbingeh û nehiqûqî ji kar hatine derxistin dîsa vegerin karê xwe û her wiha daxwastê kirin ku mexdûriyeta maddî û manewî ya karkerên ji kar hatine derxistin jî were qerebûkirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.